Dagirkeriya a dewleta Tirk ne 23 sal in. Ev 123 sal in. Ev li qirkirina Kurda digerin. Tecrîda ser Serok Apo, tecrîda ser gelê Kurd hemû kê ye. Ew zanin Serok Apo jiyana Kurda ye. Wextê ke em ê dibîjin bê serok jiyan nabê, bê azadî jiyan nabê, bê hebûn jiyan nabê. Wextê heke ji dakerkeriyê êciz bûn, ji ji şer êciz bûn, heke jî hatin avê dikirin. Heke jî hatin divên miletê Kurd ji tîhna bifetisê. Divê em zanibin heke miletê Kurd nebûne yek bi hemû awayê wê nema. Xwedê destpêkê silavên me ji vê Şingalê heta bi Îmraliyê serokatî re heyne. Weke dayikê Şingalê, weke dayikê şehîda. Miletê Şingalê hemû silavê xwe bi rêzgirtin Ji Serokatî Reşînê, ji Gêrêlayê Serê Çiya re ê di berxwedaniya a Avaşîn û Metîna û û cayê Zapê dikin silavên me jî re heyne min jî serketina wan bê û ev girtina haka Serokatî nuha li zîndanê de yî girtî neyî girtiya. Me gelek cara jî gotiya rast e Serokatî bi nefsiya xwe li zîndanê de bes bi fikrê xwe azad e. Miletê Şingalê berî fermanê Serokatî nas dikir ne ji nîz ve. Wisa ji nîzîk nas nedikirin. Piştî fermanê û ev fikir ketiye nêv çayê Şingalê de ev rastî jî Çayê Şingalê jî bi xêra Xwedê û Serokatî rabûye ser piya, bi xêra Xwedê û Serokatî ev miletê haka niha li ber xwe dide, ev miletê haka mayî bi şûna fermanê ve niha jiyana xwe bi rê ve dibe, bi xêra Xwedê wî fikrê Serokatî bû û lazim e vê ca ev Êzidiyên me çayê Şingalê li wî fikrî xweyî derkevin, Serokatî xweyî derkevin, hetanekî de Serokatî ji nêv her çar dîwara derdikeve û derkeve jî. Binê çilo hatiye girtin. Wê ne rehet rehet hate girtin bi rastî bes wê rehet derkeve înşallah. Derketina a serokatî ji zindanê 100% e. Wê derkeve wê azad derkeve serbilind derkeve û rûspî derkeve. Û rûyê wî her dim spî ne. Ji ber çi rûyê wî spî ne? Ji ber binê kî însan li kê derê bindest bû. Serokatî pîve çe û ji bindestiyê rizgar dike. Nabîjê evî kurd e, evî ereb e, evî siryanî ye, evî nizam çi ye. Welhasil binê li kê derê miletek bindest bû, bi wî miletî ve çe û ji bindestiyê rizgar dike. Vê ca hîvî daxwaza min ji miletê me heye, ji hemû miletê bindest heye û jî li serokatî xweyî derkevin û hîvî daxwaza min Ji mafê mirova ji dewletên navnetewî heyne bêdeng nemînin. Heta nekî de serokatî ji nêv her çar dîwara dertînin û serokatî îşele zû ne dereng wê derkeve ji nêv her çar dîwara.